Di hindek rastiyan de gelek çîrokên ku qet ji bîra mirovan naçin hene, di heman kêliyê de bi mirovan re jiyan dikin û digirin. Lewra yek şewan serpêhatiyê ku di guhê rojekê ker de xwest vê rojê ji mirovahiyê re bike dojeh. Roja 25 Nîsanê bû. Şevekî ku ji bona gerdonê bêeman bû. Şevekî ji hemû şevan dirêjtir bû. Ew şev ji asîmanên tarîtiyê dûrketibû. Ew şev nedixwest bibe berbanga siharê. Ji germahiya hêvî û stêrkan êdî civat bi dawî dibû li Qereçoxê. Ew şev xezalên deştan hemû di cihê xwe de bêdeng mabûn. Mirov digot êdî herkes bihîstiye, îşev şeva xatirxwestinê ye. Xatir ji bedewiya Nîsanê dihat xwestin. Ew meha ku ji evîna her mirovekî re dara mirada dihate çandin. Mirov digot salekî ji hemû salan bi bereket û bi berheme. Lê dema mirov pirsa wan rêwiyan dike kîne, ê ku ji bona her kesî bûne mereqa jiyanê û xwezayê. Ji ber ku xweza jî di nava rengîniya xwe de hêsra dibarînê. Ew mirovên ku di xewa şêrîn de xewnên azadiya xwe êdî didan hûnandin. Êdî dergoşên dayîkê dilşewat wê şevê nedihatin hejandin. Hemû ketibûn zikreta tayekî bênezan. Ew bûne şorên rastiyê. Rastiya ku di wê şevê de hemû agirê ku li gerdonê hatibû pêxistin. Carek din li qontara çiyayê Qereçoxê bilindî asîmanan dibû. Her çirûskek dibû mêhvanê wê gerdonê. Serî de ji bo salvegera şehîdên Qereçoxê di şexsê Grupa Gul Qereçoxê şehîd ket. Ji bo hemû şehîdên azadiyê bejna xwe ditewînin û bi minnet hemû şehîdên şoreşê, şehîdên mirovahiyê em bi bîr tînin û soza xwe ji bo wan nû dikin. Îro ji bo me rojekî pir girîng e. Em vê rojê bi bîr tînin. Bîranîna wê ji bo me ciyekî biêş e. Lê em pêwîst e vê rojê baş pênase bikin, rast binirxînin û li gorî wê jî tevlê bibin. Li gorî wê jî şopa xwe ya jiyanê diyar bikin. Em li ser kîjan şopê dimeşin û li hemberî me seknek çawa heye, dijminê me çawa tev digerin, bi çi rengî nêzî me dibin û dijminayîtiya we ji me re li ser kîjan astê ye. Ez dixwazim di nirxandinê xwe de vê nabînim ser ziman. 2017 ji bo me salekî pir girîng bû. Salek biryara ku em Daişê bibin bixin. Sala finalê bû. Sala ku em di asta jor de li hemberî Daişê tekoşînekî çekdarî bilind bidin meşandin. Şerê me li Kobanê jî çêbû, li Cizîrê jî çêbû, li Çiyayê Kizwana jî çêbû, Girê Spî jî çêbû. Vana astek ji şer dan diyar kirin. Lê di 2017 de me biryar da ku em li dilê Daişê bixin, li navenda Daişê bixînin. Ew jî Reqa bû. Em di hemla Reqayê de bûn. Ji bo ku em bigêjin Reqayê, berî wê plan ew bû, hedef ew bû ku em Tabqayê rizgar bikin û derbasî Reqa bibin. Tabî Daeş dûr de pir êşiya, pir şikest, pir bandor bû. Ji ber êrişê pir dijwar li ser dihatin kirin. Ji çend aliya ve bi çend hemla ve êriş li ser navenda wê, li ser merkeza Daişê dihat kirin. Ji bo vê Daeş pir zayıf dibû. Her diçû zayıf dibû, her diçû lewaz dibû. Tabî hevkarê Daişê, dewleta Tirk, Recep Tayyip Erdoğan, hikûmeta AKP vê rastiyê dîtin. Dîtin ku êdî wê Daeş tune bibe, Daeş bin bikeve. Ji bo wê çi kirin? Êriş kirin. Ev êriş ez wisa dinirxînim. Êrişekî destekdayîna artêşa Daişî bû. Ji ber ku Daeş lewaz dibû, êdî bibin diket, di navenda xwe de dilê xwe de derve dixwar. Ji bo wê na jî êrişekî bi vî rengî li ser navenda Qesedê, navenda hêzên leşkerî kirin
ji bo ku Daişê bihêz bikin, destek bidin. Ji bo vêna wê demê hemla tebqa di astekî de hemle dihat kirin. Êdî çete Daeş ketibû çemberê di çend yani tenê di bajar de mabû derdorê hemî hatibû girtin ji xwe hûn dizanin bi taxtîkekî pir pêşketî êrîş li ser tabqayê hat kirin ji aliyê hêzê me ve bi hêzên hewayî xwe berdan nav alanekî ku çete tê de û hevala bi vî rengî xwastin tabqayê dorpêç bikin. Taxtîkekî pir bizanebûn, bi pêşketî û cuda bû. Yani heta niha û sena hatibû kirin. Evê Daeş pir tengav kir. Di aliyekî de tenê çemberkirin mabû, yani wisa hatibû çemberkirin, tenê mabû ku bêfetisandin. Wek destekdayîn ji wê re me got dewleta Tirk êrişekî bi vî rengî li ser Qereçoxê kir. Demê mirov behsa vê rojê dike yan jî tîne bîra xwe bêguman di dilê mirovan de hesretekî kûr tê avakirin. Dijminê mirovahiyê dixwest çavê gel û wan rê hevalan bişkîne, lê nedizanî ku bi van êrîşa vîna gel û şervanên azadiyê gurtir û hêrstir dibe û soza tolhildanê dîsa were nû kirin. Vaya gel û şervanên azadiyê dîsa berê xwe dane Qereçoxê, vaya qîrînekê bêdeng di dilê xwe de ban dikin. Bila herkes bizane ev roj nayê ji bîr kirin û heyfa her bihustekî vê axê wê were rakirin. Ev ji bûna Qereçoxê bû sembol. Sembola ku wê rojê gel di nava germahiyekî de bû. Germahiya ku kes nikare me ji şervanan qut bike. Em bi şervanê xwe hene, şervan jî bi me hene. Ew gelê ku bi salaya li ser piya bû, ew gel ji kîn û hêrsan hêsir nedibarandin. Bi slogana ku hûn çi bikin jî hûn nikarin me bi êrişê xwe xilas bikin. Êdî herkes dibîne ku gelê Kurd gelekî berxwedê re sekna wî sekna azadîxwaz e. Armanca wê ew bû, me vê pir dizanî, em pir dizanebûna wê de bûn. Êrişekî li ser navenda artêşekî ji bo tu wê artêşê bin bixînî. Yani armanca Tirka ku em ji hemlê Reqayê bisekinin, ji ber çavê wan jî li Reqa bû. Wana jî wê demê digotin em dixwazin werin Reqayê bikirin. Lê di wê êrişê de yani ez dikarim bêjim êşek bû ji me re, derbeyek bû, feqet dibêje derba gote tune nakê te radikî. Me bi wê me ji xwe re wisa biryar da, me got tu hêz nikarê biryara me bidê sekinandin. Çiqas ku êrîş li ser me hebin jî em ê êrişê dijber hîn xurtir bikin ji bo em kar bin vê hemlê vala derxînin. Hemla Tirka li ser Qereçoxê. Qereçox navendekî me bû, pir hevalê me têde bûn. Hem hevalê me rêveberiyê, hem hevalê me ku saziya de cî digirtin. Hem şadet pir çêbûn, hem birîndarî pir çêbûn. Ewan wisa fikir dikir em ê bisekinin. Lê wê demê baş tê bîra min di cihazê de heval axivîn. Fermandariya Qesedê bi vî rengî biryar da. Got dijmin dixwaze me bidê sekinandin lê em tucar xwesteka wan pêk nayînin û em ê berdewam bikin. Em ê hem tabqa hem Reqa bigirin. İddia me ev e. û bi vê iddiyayê me tekoşîna xwe berdewam kir. Ji xwe piştî wê bi 15 roja, ji xwe dehê pênca de tabqa bi temametî hat rizgar kirin. û piştî wê re hemla Reqayê jî çêbû û derbekî pir xurt li Daişê hat xistin. Êdî
دالیه لشکری ده و دالیه ریخستنی ده و دالیه یک بوی نوی ده جهب هات خستن يعني داعش هات تنكرن يعني ام دكارن ولو بيجن تنكرنا داعش تنكرنا اردوغان جيبو يعني دربك بوش بو اردوغان طبي اريشا قراتشوخي از دكارن بيجم كو ببختيه كي ناونتوي جيبو يعني نتنه اريشا كي جاليه تركا دبو دولت دنجي وینا نکن زانی بون دزانی بون و ده همان دمی ده ایریشه کی کو کسی کی دنگی خوشیره نکر مثلا ده دنیای ده ولاتک سینوری ولاتکی درباس بکی و بچه طیارین پیشکتی ایریشه کی بکی و انسان الوی در قتل بکی و کس دنگی خواجره نکی افد دیروکی دجین نبیه و گرک نبی لی اما بزانه بون پولیتیقایی که نونتوی جیل سروی هاتیه مشاندن اف نتشته که وسا تنکو ترک وی ناکرنه ام وی جی دزانن جبو وی قره چوخ جبو ما ایشک بو مثلا هوالین کو دناو وی گروپی هوالین شهید دا جی خوا گرتن چند هوالا جوان از بخون استکم میناک هوالا ارارات ام دمک دریج بو دناو حملین لدجی داعشی ده به هفدوره بون براستی جی هوالا کی یعنی دشار خود پر جهاتی بو دجیانا خود ملیتان بو شروان بو تکوشر بو هوالی خو حز دکر ده تکوشین ده رولی وی مزن هبو فرماندارک بو يعني بحمو واتا گوتنی هوالی کی فرماندار بو يعني به هوالی خوره هوال بو جبو وی نتنی هوال مثلا از هوال ارارات دبیجم هوال جیان هوال نودا هوال رستم هوال نیمت و همو شهیدین کول قرد چوخی شهید کتن جبو ما رینیشاندان رینه ام لسر شوپاوان ای بمشن جبو ما ختن جبو ما جیه کو ام حیفه راکن ایریشا کو لسر قرد چوخی ایریشا کی دست بکرنا ایریشا لسر باکر روشلات سوریه جی بو مثلا قرد چوخ و پشر عفرین و پشر جی گیری سپی و سرکانی يعني بنجها كي دسبيكي كي داغر كريه بو اري وقت فيزيكي درباسي فيالي نبو ترك لي بتكنيك اخوا درباسي لسر اخا باكور وشلاطي سوريا بو افجبو ما ايريشكي حمون الخيمه يعني هم هفالي ماتي دا شهيد كاتن هم جي براستي جي كيكو ام سوزا حيفرا كرناوي ددن جبو شهيدين قرا چوخه براستي جي هر هوالك جوان فرماندارك شروانك آزادي و تکوشین وانکی کو دخط آزادی ده تکوشین خود دا مشاندن بیرانین ناوانا وانا ببیرانین و بوان را دقه به دقه آن به آن کلی به کلی جیان کرن براستی جی تشتکی نجریزه نرخه کن نرخه کی پرمزنن جبو ما لسر وینا بوان را جیان کرن وانا دانا جیان کرن و بلند کرن آرمان جوان پیکانین چونکه هر هوالک جوانا د دلوی د مزن کرنا تکوشینه هبو گهاندنا آزادی هبو هر خواسته که گودلی وان ده پیکانین و لگوری وینا مشاندن افجبو هر هواله که کلشون وان ما هر شروان کلشون وان ما سوزه کی جیانیه لسر قره چوخه شادت کوچه بون بریاره که وسا جالیه پر جوان روجاوا ده هات داین کو تولينا و رفع شورشی ببن مثلا اف جی کی بالکشه يعني اف شورش هر تم نسل خانود کی هر تم خوینا خانود کی هر چقاس کو ونداهی تده چه ببنجی لشون وانا ایگو سلاح وانا راکن و یک کوریا وان بشوپینن خطا وان بردوان بکن هر تم هنه
her tim xwe zindî û xwe nû digire. Ji bo vê tevlîbûnê hevala pir hat çêkirin piştî wê. Li ser vê esasî em ji bo şehîdên Qereçoxê û tevahî şehîdên Şoreşê bejna xwe ditewînin, biryara xwe nû dikin û hêza xwe ya tevlîbûnê, hêza xwe ya gihandina hedefê xwe em bi xurtî ji gelê xwe re nîşan didin. Wekî yê jî em ê xeta wan bişopînin û soza xwe berdewam bikin. her yek ji wan egîdan rih û jiyan diafirand mizgîniya şoreşê, her yek ji wan xemla Nîsanê carek din ji gerdûnê re dibir, her yek ji wan di bo sonda zarokên xaka xwe, her yek ji wan çîroka xwe radestê hevreyê xwe dikir, her yek ji wan di bo soz û peymana dinalîna Qereçoxê de. Ev di evîndariya wan de ji lênosa ku wê rojê li pey wan diçû. Ew pênûs êdî radestî azadiyê dibû. Ma mirov kare hin mirovên mîna wan ji wargehê evînê re bide xulqandin. Hemû rêhevalên ku bi dildariya hezkirina rêberê xwe û di heman demê de ji bona parastina axa xwe bûne mertalê jiyana azad. Ev xelata ku ji azadiya welat re hatibû hûnandin. Li ber gelek êşin ku heta niha nehatine dermankirin, wekî pêlên avê herikîn deşta dilan û hetanî niha ji bona mirovan nayên jibîrkirin. Ev di xeleka agirê wan dildara de li derdorê azadiya xwe govenda herî dawî li Qereçoxê digerandin. Bi strana ji bona roj neça ava her yek ji wan bo evîna azadiya gel û xaka xwe.